Me got merheba ey mirovahî. Xalê Şêro xêr e tu îro pir bihêrsî. Erê xwarzê min ez pir bihêrsim. Ya vê sibê ez nava ciya de bûm min hêrî telefona min zir zir lê xist. Min got elo tu kî? Got ez Selo. Kîjan Selo? Ya got Selahattin Demirtaş. Min got ha Selahattin abê kerem ke tu çi dixwazî? Got ya xalê Şêro got min bihîstiye li Almanya hin kesa gotiye niza em çûne me dar di pusûlayê de nedîtiye. Hineka gotine nizam em morê li kê derê xin. Wisa nego. Ya min got li hefsê de haya te ji her tiştî heye. Hema pûrt bi serê min va nema ez hêrs bûm zanî. Mêze ez ji we re dibêm çî baş goyê xwe bide min xwarzê min ê zeq û şaxî hûn jî baş goyê xwe bide min. Hûn ê dengê xwe ça bi kar bîne ez niha ji we re dibêjim. Mêze li vê derê çi heye dara me heye darek. Di nav darê de pelê wê şîn hene nav darê de jî roj heye. Li binî dinivîsê Yeşîl Sol Partî. We got erê. Li vê derê jî xelekek me heye. Hûn ê mora xwe li nava vê xelekê bidin. We got erê nava xelekê ha mêze yekî lê xistiye. Kuro ez zanim tu dizanî xwarzê min ê zeq û şaxî. Biçe parvekirinê nabe, biçe nîşanî diya xwe bide, bavê xwe bide, kalê xwe bide, pîra xwe bide, apê xwe bide, xalê xwe bide, metka xwe bide, xatîka xwe bide, amojna xwe bide, xalojna xwe bide, nîşanî pisê pismamê xwe bide, nîşanî cîranê xwe bide, nîşanî gundiya bide. De hadê rabin ez qurbana me rabin. Weyy. We got erê. Wey darê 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 dara şîne wey darê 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 dara şîne.